Cane cane. Cane cane. Cane cane. Car bi xem, car jî bi keyf û heyecan. Hunermendê mezinê Kurdistanê Ciwan Haco dengî wî têkelê pêlên xwebîrî bî li meydana Pira Delal bo yekem car konsertek li dar xist. Konsertek tijî ji musîqa û keltûrê Kurdî. Welatê min dîtina we hêrs dane min dîtina we hêrs dane min welatê min welatê min. Hewlêrê hatime ji bo hunermendê Ciwan Haco. Gelekî kêfxweş in ji bo hatinayî. Dengî gelekî xweş e. Em ji Nisêbînê hatine. Em 46 hevalan in. Xwişkê min in hemû ji bo xatirê Ciwan Haco hatin. Em do hatin ya Duhokê jî. Ciwan Haco em bi dengê wî mezin bûne. Cihekî wî Kurdistanî ye. Welatparêzî me jî nas kir. Hewlêrê hatina bo Ciwan Haco dengê gelek xweş e û spasiyayî dikim. Ez Stenbolê hatim, xelkê Nisêbîna rengîn im. Ji bo ciwan hatim, ji me re xeyal bû. Zaroktiya me ye, ciwanbûna me ye, me gelekî dixwest em werin. Ew karê em ji ber jî hatin. Me gelekî dixwest em bibînin, xeyala me hat cih. Ziravê ziravê Oy ziravê ziravê Qela û şîşma navê Xwe bike navê avê Ziravê ziravê. Ciwan Haco gele em hecê dikin û Kurdperwer e, sanatçıyekî Kurdperwer e, em Kurdê her çar parça bawer e vê gavê em ê li vê rê em ê hatin guhdêriya wî em gelek pê dilxweş. Hatina Ciwan Haco em gelek û gelek pê xweş bû. Her wextekî ihtirama sanatçiya ya şaira gel me gelek ahî. Ez ew dizanim ez ê çawa kelecaniya xwe bêjim. Mamoste Ciwan ji bo me tevlîbûna şoreşê, tevlîbûna şoreşgeriyê, dîrok e, çand e, huner e. Em wî zindî dibînin, em gelekî kêfxweş in. Ji bo dîtina wî, ji bo vê organîzasyonê em spasiya xwe tînin ziman ji bo Kurdistana Başûr. Eva 10 saeta zêdetir em rê dane. Do ez rê ketim hatim çûm Duhokê bi konsera Ciwan Haco dînemîş kir. Zaf xweş. Diyarbekir mala min a Diyarbekir cihê min e û cihê bav û kalê min a. Ji ber ku stranên Ciwan Hacî ne bi tenê mûsîqa ne, belku azar û xebat û her dîsan derdeseriyên miletê Kurd e. Ji ber wê jî li her çar parçeyên Kurdistanê xelk ev li meydana delal kom kirin.